Rêzsilav Xuda bê xweşivî ev e. Em hîn wan yeka diçonet pula 12 zanistî geşnek evroke panehiya Xwedê dê berdewamiyê deyne ser kertê duê ji beşê çarê evroke hindek têbîniya digel rahênana dê bawe bêjî. Li vêrê quta vê xweşivî li Wanê çûyme behsê hindek têbîniyan kir wek peywendî ê di navbera nexşeya bineretî û data şirawê de. Evroke em bên dubare guh xwe bideyne wan têbîniya ve û paşinkê bo we hindek têbîniyê dî li ser berdewam bikin. Qutabî xweştivî eger em bên sehkeyne pirsyarekê ku bêjte me maweyên berevkêmbûn û berevzêdebûnê bo min li ser wênê ronkirina nexşeyeka sêca diyar bike, her wisa bahê dadaşirawê nik bahê dimaya xwecihî û mezintirîn û biçiktirîn dimaya xwecihî diyar bike. Wekî li wênê beramberî te eger em bên sehkeyîne nexşeyeka sêca ye, ji salib duwê heta salib infinîtî nexşa min berev zêde bûne û ji salib duwê heta mûceb duwê nexşeya min berev kêm bûne, her wisa dîsanê ji duwê û heta mûceb infinîtî dîsa nexşa min berev zêde bûne. Bihayê data şirawê nik bihayê dimaya xwecihî ê fetha û salib du û ê fetha û du hedoka dibîta sifir çikî me çi gûşê tîj nînin. Her wisa xala mezintirîn dimaya xwecihî û biçîktirîn dimaya xwecihî dibine çi? Xala mezintirîn dimaya xwecihî me li salib du bi çarya hey û her wisa xala biçîktirîn dimaya xwecihî me li du bi salib çarê ya hey. Her sal bêrê eger em bên sehkeynê hindek têbîniyê dî li ser vî babetî zêde bikin. Berê xwe bidê li bêrê qutabî xweştevî li maweyê nexşeya min a bineret ya navçal bît dataşira di wî maweyê de beref zêde bûne. Her wisa li maweyê nexşa min ya bineret ê fofêksa min ya kom dibîtin Di wî maweyê de dataşirawa min berev kêm bûne. Her wisa eger em bên sehkeynê peywendiyê di navbera nexşeya bineret f of x'ê de û dataşirawa duwê f double fethe of x de. Li vêrê qutabê xwe divê eger nexşa min ya bineret ya navçal bîtin dataşirawa duwê ya nexşeyê dê li ser tewerê x'ê de bîtin ku f double fethe of x dê mastir bîtin h sifrê. Her wisa wî mawê nexşa min ya bineret f of x ya kom dibîtin di wî maweyê de dadaşrawa duwê dê di bin tewerê x'ê de bîtan ku f double fetha of x dê biçêktir bî sifrê û xala wergêranê dataşrawa duwê yeksan bîtin f sifrê. Li vêrê qutabî xweş divê eger em bên sehkeyne rahênana êkê heta çarê, çar wêneyê daynemeyê gotî wan maweyên vekirî bîne derê, ew ê tê de wêneyê ronkirinê yê nexşe yê kom bîtin yan jî yê navçal bîtin. Li vêrê nexşa jimare çar em wergirîn û sehkeyne maweyê kom dû navçal tê de. Li vêrê nexşeya me li sifrê heta duwê, her wisa ji salib duwê heta salib infinîtî, Nexşeya me ya navçal e. Her wisa nexşeya me ji duwê heta mûceb infinity dîsa însalib duwê heta sifirê nexşa me ya çawa ye ya kom de. Li vê qutabê xweş divê em bêne ser derbareyê çemkan rahênana hejdê û ya nozdê. Li vê rahênana hejdê dibêjte me êv nexşeyeke û dataşirawa wê nexşeyeka beref zêde bûne. Çemaweyekî wêneyekî rûnkirinê bo nexşeya êfê bikêşe du halet e. Haletê yekê demê ê fetha biçîktir bî sifrê an ku di bin tewerê eksê de bîtin data şira û li haletê duwê dibêjte me demê ê fetha mesir bîtin sifrê an ku li ser tewerê eksê de bîtin. Li vêrê eger em bên bêjîn data şira berev zêdebûne û di bin tewerê eksê de dibêjîn evanê nexşeyeke ev e data şira wa nexşeye ev ê fetha ye. Ê fetha biçîktir e sifrê ya di bin tewerê eksê de. Her wisa em bên sehkeynê data şira wa nexşeya çawa ye berev zêdebûne ya zêde dibît. Wênê ronkirina nexşeya wê çawa ye dê bîte wênek bi vî şêwey ev ê dê bîte wênê ronkirina nexşeya F'ê. Boçî çunkî me gotibû li mawê nexşeya F berev kêmbûn bîtin data şira wa nexşey dê di bin tewerê eksê de bîtin. Her wisa eger em bêne dîv da haletê duwê çi gotiye me yê gotî divêtin nexşa me dataşirawa wê berevzêdebûn bît û di ser tewerê eksê de bitin. Vêrê nexşe eger berevzêdebûn bîtin û di ser tewerê eksê de dê bi vî şêweyî bîtin. Evanê wênê ronkirina ê fetha of eksê ye. Eger em bên nexşeya bineretê dê çawa bîtin? Ew jî her dê li ser tewerê eksê de wî boçî çinkî li mawê nexşeya F berev zêde bûn bît em bêjîn dê dadaşrawî jî li ser tewerê eksê de bîtin kewate ev F û F fethe bo me ji vî derketin. Ya nozdê dibêjte me F nexşeyeke û dadaşrawî nexşeyeka berev kêm bûne. Çemayekî wêneyekî rûnkirinê bo nexşeya F'ê bikêşe li van her du bara. Li barê yekê dibêjte me demê F fethe biçiktir bîtin ji sifrê kewate data şod bin tewerek zêde wît. Her wisa li barê dî dibêjte me demê F fethe mesar bî sifrê anku data şaw ser tewerek zêde. Eger em bên sehkêne şîkarê di van her du ka. Li vêrê yê gotî nexşa min berev kêm bûn bîtin û data şirawa wê di bin tewerek zêde wît. Eger em bîn nexşeyeka berev kêmbûn bikêşîn, eva nexşeyeke berev kêmbûne, eva dê bîte data şirawa nexşey. Her wisa yê gotiye min nexşeya êfê, êfa bineretî bom bikêşe. Kanê wênê wê çabû ew jî dê ya ha vî şêweyê henê bîtin. Ew jî her dê di bin tewerê eksê de bîtin û dê berev kêmbûn. Boçî? Çunkî me yê gotî li mawê nexşeya me ya êfê, Berev kêmbûn bî data şira wî dê di bin tewerê eksê de bît. Her wisa eger ez bêm sehkeme vî li vêrê jî nexşeyeka berev kêmbûn bo vê bikêşîn bo data şira û nexşey li vêrê li ser tewerê eksê de anku ê fethe demê master bîtin sifrê eva henê ê fethe masteray sifrê anku li ser tewerê eksê de data şira wî berev kêmbûne nexşeya çawa bû Nexşa vî dê di bin tewerê eksê de bît û dê berev zêdebûn bît çinkî me yê gotî li mawê nexşeya bineretî F berev zêdebûn bît data şiraw dê jî te di bin ser tewerê eksê de. Raynana bîstê ji derbarê çemkan çi dibêjte me dibêjtin çemayekî bo nexşeya F of X'ê bikêşe ku xala C F of C bi xwe ve bigirît Demê dataşrawa duwê êv debil fetha û sî yeksan dike êv sifrê ev xala hene sî bi êf û sî nebîte xala wergeranê. Li vêrê eger em bên nexşeyekê binivîsîn û li berî nûke jî di wanê çû jî de me got bû eger me nexşeyek hebîtin bi vî şêweyî bo nimûne me hebît f of x yeksan bîtin eb x jî biçin du û me got ey wana vê Ya cûd bîtin evê nexşey dê xal hebîtin bes ev xale nabîte xala wergêranê demê em dataşrawa duê yeksan dikêm sifir. Em bên şîkar kin. Li vêrî dataşrawa êkê ya nexşey wekî berî nûkê ji me çêkirî dê bîte 4 x jê birinî du wekî xwe tuwane dê êk jê te xwarê lêkdan dataşrawa nav kewanê êkê hewce nakete em nivîsîn. Her wisa dataşrawa duê eger em binivîsîn sê lêkdanî 4 dê bîte 12 X jê biçin du yekî ji tuwanê kêm ke dibîte tuwan du. Eger em bîn li vêrî data şirawa duwê ya nexşey yeksan kên bi sifir dê bi me buhay x'ê çend derkevîtin li vêrî dibîte 12 x jê birinî du hemî tuwan du we yeksane bi sifirê da beşî 12 bikeyn yan jî lêkdanê êk li ser 12 bikeyn dê çi lê hêtin dibîte x jê birinî du hemî tuwan du yeksane ev sifir. Li vêrê me em bêjin me lêkdanî êk li ser 12 kir da xwe ji vê 12 xelas keyn eva henê bû me derket. Dîv da em bên rengê du cayê vê nexşê me wergirt bo x jê birinî du yeksana bi sifir kewete bo me bihayekê x'ê derket yeksana bi çendê ev bihayê x'ê du derket. Eger em vê bihayê x'ê duê keyne et nexşeya bineret da duê keyne et virê da dibîte du jê biçin du tuwan du dibîte sifir kewete demê x yeksan bîtin bi duê dê f of du yeksan bîtin çend sifir derket. Kewate ev xala henê bo min derket du ev sifir. Erê ev xala henê dibîte xala wergêranê yan ne me gotî nabîte xala wergêranê boçî jimarekî ji duê master bînim wergirim bo nimûne sê û bikeme data şirawa duwê ya nexşeyê da sê wergire jê birinî du dibîte yek tuwan du ke her dibîte yek lêkdanî 12 kewete muceb derket em dibîjin vêrê nexşa min ya çawa ye ya navçala her wisa jimarekî di bin duwê de ez wergirim bo nimûne yekê wergirim yan sifrê wergirim her jimareka bît ya dirist e û bînim bikeme di vêrê de bo nimûne eger ez yekê wergirim dibîte yek jê biçin du dibîte salib yek belê tuwan du kem dibîte dîsa muceb yek lêkdanî 12 bikem her dibîte muceb kewate li vêrê jî nexşa min ya navçala kewate ji salib infinity heta muceb infinity nexşa min ya çawa ye ya navçala û xala wergêranê nav ev xala hene ya hey bes ev xala nabîde xala wergêran. Raynana 21 dibişteme çemawê nexşa f of x yeksana bi regê sêcayê x'ê bo me bikêşe û xala wergêranê li ser wêneyê diyar bike. Û paşinkê bo me diyar bike erê dadaşrawa duwê ya nexşey ê di xala wergêranê de ya pênase kiriye yan ne. Eger em bên sehkeyne ewil li destpêkê em wênê rûnkirina nexşeyê bi xwe bikêşîn paşinkê xala wergêranê li ser diyar bikin û Deyne diyarkirin kanê îdxala wergeranê de dataşrawa do ya pênase kiriye yan ne. Vêrê eger ez bim hindek xala wergirim bo nexşeya RGS ca bo nimûne eger ez heştê wergirim li vêrê em bêjin me heşt wergirt RGS cayê heştê dêbîte çend dêbîte du. Her wisa eger ez êkê wergirim Regê sêcayê wê her dê bîte yek. Sifrê wergirîn her dê min del wê sifir. Salipêkê wergirîn her dê min din salipêk. Û her wisa em bên salip heştê jî wergirîn her dê min del wê salip du dê bo me derkevin. Nûke em bên van xalê tenê bidayne ser wêneyê bo nimûne heşt ya bûye çend ya bûye du. Ew te demê bayê eksê heşt way çend e Du em dê bi xwe xalekê halbêrê navbera wan de kêşîn. Her wisa êk ya boye êk ew jî kalbêrê sifir jî ka boye sifir û salipêk ya boye salipêk li û her wisa salip heşt jî ya boye salip du. Eger em bên van xalê tenê bigehînine yek dê wêneyekê ronkirinê bi vî şêwey bo me jê derkevît. Kewate nexşeyeka Sêca li xala bineret li sifir bi sifir xala wergêranê ya heye. Li vêrê nexşa min ya navçal e û ji vêrê ve ya çawa ye ya kom de. Dî dayê gotî erê dataşrawa duwê ya nexşê di xala wergêranê de ya pênase kiriye yan ne bo me diyar bike. Eger ez bêm sehkemê dataşrawa duwê bo vê nexşê bîn me derê. Li vêrê li destpêkê eger em bêm bêjîn F of x a me yeksan e bi çi? X wan êk li ser sê ye û data şirawa evî nexşey bi xwe wergirin. Li vêrî data şirawa êkê ya nexşey yeksan e bi çendî? Êk li ser sê dê hête xarê û dê êk ji tuwanê kêm bît em bijin ya serî jê biçin ya jêrê êk jê biçin sê dê bîte salib du li ser sê. Ev e data şirawa êkê bû. Data şirawa duwê em bên f double fetha of x yeksan e. Ebedî te xwar dê lêkdanê bibîtin, salib du lêkdanê yek dibite salib du û sê jî lêkdanê sê dibite çend? Neh û x wan ya serî jê biçin ya xwarê kewete salib du jê biçin sê dibite salib pênc li ser çendê sê. Vê bînîne jêrê çunkî twana wê ya çawa ye ya salib e dê dataşirova duwê ya nexşey yeksan bîte bi çendê? Salib du li ser neh X tuwan çendê? 5 li ser siyê. Me îna xalê tuwana salib bû, bû muceb. El vêrê î gotiye me el xale wergêranê. Xale wergêranê çi tişt e? Em bên bêjîn sifre sifre. El xale wergêranê bihayê x'ê çend e? Sifre. Eger ez bêm wê sifrê bikeme di vêrê de bêjim demê x'ê yeksan bîtin ev sifrê f double fethe of sifir yeksan e. Çi derdikevîtin? Salib du li ser neh lêkdanê sifir tuwan çend bît her sifre kewate dibîte salib du li ser sifre. Anku dataşrawa duê dixala wergêran de çawa ya pênase nekiriye. Li vêrê qutabiyê xweşdivî ezmûna nîva beşî rahînana heftê dibêjte me. Ev wêne wêneyê rûnkirina nexşeya F of X'ê bo me diyar diket. Evî xiştey timam bike bi karînana sifrê û muceb û saliba. Li vê eger em bên sehkeynê evê hindek pisyarê dayne me yê gotiye me eger x yeksan bi salib du sifr û sê û salib sê û çar bo me timam bike li ser vî wêney evan tiştê wî dayne me ya yekê bo me f dayn paşinkê f fetha û f double fetha em bên ewil xweş f xilas keyn paşinkê biçine f fetha û paşinkê f double li vêrê qutabî xweş dibî hindî me hebîtin li ser tewerê x'ê de F li wêrê ya muceb e û hindî di bin tewerê x'ê de F li vêrê ya salib e û li ser tewerê x'ê jî li vêrê F ya çawa ye dibîte sifir. Kewat del vêrê. Pirsyarekî gotiye min x yeksane bi salib du bûn bîne der bo F'ê. Em bijin F û salib du dibîte çend li vêrê hatê de muqabilî duyê kewate evanê dibîte muceb. Her wisa gotiye min demê x yeksan bîte bi sifir. Li vêrê demê x sifir bît. F çend e? Li vêrê F jî dê bîte çend? Dê bîte sifir. Her wisa gotî demê x yeksan bîte bi sê. Li vêrê demê x yeksan bîtin. Ev hanê sê elvêrê f ya çawa ye? Ya mûcebe dîsa. Her wisa gulî demê x yeksan bî tib salib sê elvêrê. Ev e salib yek, salib du, salib sê kewata eke re swêneyê bikêş me vêrê dê bîte dê te dibin tewerê xê de kewata ev hanê dê bîte salib. Her wisa gulî demê x yeksan bî tib çendê bi çarê. El çarê Eva êk du sê çar li vêrê jî f ya çawa ye ya mûceb e. Her wisa eger em bên ê fethe bi xwe bîne derê. Li vêrê hindî nexşa min berev zêde bûn bî dataşrawa min ya çawa ye ya mûceb e û Eger lêkeftê asoyî bît data şiraw sifra û hindî nexşa min berev kêm bûn bît data şirawa min ya çawa ye ya salib e. Li vêrê ez bêm sehkemê ê fethe demê x yeksan bît bi salib du. Li vêrê demê x yeksan bît bi salib du. Li vêrê me lêkeftê asoyî hey kewate data şiraw dê yeksan bît bi sifrê. Her wisa demê x yeksan bîtin bi sifrê li vêrê. Li vêrê jî me lêkeftê asoyî hey kewate data şirawa me li vêrê jî dê bîtin sifir. Ewsa demê x yeksan bîtin bi sê. Li vêrê jî me lêkeftekî asûyê hey kewete dataşraw li vêrê jî dê bîte sifir. Hersa li demê x yeksan bîtin bi salib sê li vêrê salib sê em bê sehkê nexşa min vî maweyê ya çawa ye ya berev zêdebûne kewete dê amûce bîtin. Hersa li x yeksan e bi çarê em bên ha li vêrê demê x yeksan bîtin bi çarê ev hene ya berev zêdebûn çît kewete ev hene jî Dataşrawa nexşê li vêrê jî berev zêde bûne. Eger em bêne dataşrawa duwê ya nexşeyê di van bahê tenê de wergirîn, dataşrawa duwê me yê gotî li xala wergêranê dataşrawa duwê dibîte sifir û hindî komit dibîtin yê salibe û hindî yê navçal bîtin yê mûcebe. Li vêrê qutabî xwe ji vê x yeksan em salib du ya destpêkê em sehkeynê. Nexşa min li vê li vî maweyê çawa ye demê salib du nexşa min ya kom de kewete eva hinê dî bîte salib her wisa li sifrê nexşa min li vî maweyê ya çawa ye demê x yeksan bi sifir ya navçala kewete eva hinê dî bîte mûceb her wisa li x yeksan e bi çendê bi sê eva hinê sê ye li vêrê nexşa min ya kom de paşiya boya navçal an ku eva hinê dî bîte xale wergêranê li xale wergêranê dadaşrawa du ya nexşê dibîte sifir. Her wisa eger em bîne x yeksan e bi salib sê li vêrê salib sê ji vî mawey û binda anku ji salibêkê û binda heta tu digehiye salib infinity nexşa min ya çawa ye ya kom de kewate li vêrê ya çawa ye ya salibe û demê x yeksan bîtin bi çarê li çarê nexşa min ya çawa ye ya navçala kewate ev hene dîbîte موجب Ev e me xiştê xwe temam kir, salib û muceb û sifir eger me f hebîte. Li vêrê wana me bi dîmayek têt heta wana yeka dî xwe dê diyar hewe bît.